Belê hevalino roj baş ji we re hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez ê di serî de dîsa ez ê heroj bijima we hevalino ji bona ku hûn xwe ji bîr nekin. Hûn endamtiyê ji bîr nekin û biecibênin û li qenala me hemîkî guhdar bikin bi rastî ji bona wisa saetê min carê çêbin reklam ketinê de reklamê min jî guhdar bikin. Ev ji bona alîkariyê ye hevalino qenala min ji bona hinkî desteka we bigihê min. Ez vê ji we dixwazim qet hûn gerek ji bîr nekin ecibandinê, şîrova û endamtî, abone yanî û ji bîr nekin hevalino. Di serî de ez ê tim weke hevalê xwe gişe ez ê vê ji we xwazim. Hevalino ez ê nehkina çêkim. Neh ez binêrin li gorî xwe tişt yanî ji berê de bê bi çi şiklî ez nehka çêdikim ez ê hinek dibê nok hinek dibê nehk yanî em em bi xwe me digon nehk. Hevalino ez bidime xuyakirin beroşa xwe. Beroşa min valayê niha ez ê nehkê xwe dime xuya kirin hevalino. Nehkê min şevê din ve me av berdaye ser wa. Tu dixwazî ava cemidî ava germ ferq tune ye. Ez ê va nehka qinc bişom û heziriya wa bikim heya ku ez pîvazê xwe biqelênim ez ê wa bişom hevalino. Milmendin e yanî em dibêjin limendin. Hevalno ev jî beroşa min e. Di pîvazin min hûr kirine bi rastî pîvaz di nav de xweş e. Yanî wextê me re bê goşt çê bikî. Wextê tu goşt çê bikî ji xwe wekî din û bi şiklekî dî çê dibê. Ez bi goşt jî carna çê dibim. Ama zarokên min tim bêgoşt dixwazin. Ji bo wê yekê ez ê îro bêgoşt çêkim. Agirê xwe ez ê pêxim. Dîsa ez ê zeyta xwe her du renga heval ne weke ku ez her car dibêjim her du zeyta ez ê tevlî kim. Li gorî nokê xwe ez ê tevlî bikim. Pir bi rûn jî nexweşin û pir bê rûn jî nayêne xwarin. Ez ê pîvazê xwe sor bikim û niha ez ê hevalno nehkê xwe şom û em binêrin. Belê hevalno pîvazê me sor bû. Ez ê niha kevçîkek ava bacana ez ê ximê de. Ev jî sosa ku min çêkiriye hem ava bacana ye hem ya îsota ye. Ez ê di kevçiya ji wê ximê de. Ava bacana zihn kiriyo ku ez dibêjim belkî hindik be. Ez ê hinek nana ximê de, nana em dibêjin. Ez ê hinek bîbera sor ximê de. Ez biharata ve her duka tenê diximê di hevalê. Ez carna jê bacanekî jî rende dikim ya de jî wekî din jî got tirşika min va şûşa got wilo hinek di şûşê de ma bê ez wê jî hinekî diximê de yanî ji dêla got ez bacanê rende bikim. Ez ê xwe ya xwe ximê de. Hevalno ez ê niha vî rengî çêbidim. Ez ê niha nehkê xwe ximê de. Weke nîv saetî ez ê wa kelênim. Hevalno bi rastî ev nehkê min nehkê hûr e. Ê girs jî hene yanî gelek şiklê wa hene lê belê ev jî tehma wa xweş e ne xirab e. Ez bi rastî kîloya nehka çûye sih weraqî ê gir 25 sihî. Ji deh weraqa çû wir qasî hevalê. Ji bona wê yekê yanî ez bim fuzûlî çima ez me ev sêzdeha kirî û dikelin yanî pir xweşik dikelinin ew jî bere hûr bin yanî tema wê çima ez ê rabim du kîloa kîlokek ev ê hûr du kîlo bi heqê kîlokeke girs e ez va dikirim niha. Carna îcab dike ez wayê dî jî dikirim lê belê kêm. Rastî pir pir biha bûne. Ev jî selehîk ava kelandiye ez ê li gorî ku bidê ser xweşik ji ber ku ez ê di vê beroşê de çêkim ez mecbûr im eyara wê li gorî ava beroşê ez berdimê de. Nehkê min jî hîn ji wa re divê ji ber ku Baş nekelîne yanî me sadece li man dibûn. Selihîkek tam selihîk hebana. Lître û nîv av min berdayê da yanî wê hemû kî min jê miheqeq. Em ê nêrin wextê ku ava me zêde bû ça yanî kêm bû em ê lê zêde kin. Ez ê devê beroşagê xwe birim nîv saetê ez ê kelênim. Hevalê va beroşê xwe jî ev qulê wa bi rastî gerek me re her carê Li wa binêre. Gelek cara wisa xwarin dikeve ber wa de ji bona zerarê gerek me re tim li wa binêre. Ez tim berî ez dest pê bikim ez lê dinêrim. Beroşa min jî a kevn e. Yanî destê kevn e, modêla kevn e. Em bi hevdû re dîsa hevalno. Belê hevalno nehkê me vî rengî çêbûn. Pir xweşik çêbûn. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Belê hevalno ev tirşika nehkayê îro min çêkiriye. Çi dikeve nav de di pîvaz in, nenaa, bîbera sor a, ava bacana ye, hinek ava îsota ye. Û efiyet be ji min re jî ji we re jî hevalno min evê tê youtuba xwe jî ez dixwazim ku hûn alîkariyê bi min re bikin bi rastî li qenala me hûn xwedî derkevin lê binêrin hûn bibin abona hûn biecibênin ez li benda we me bimêne di xweşiyê de roj baş.